Temaşevanê JD rewşa Iraqê di vî serûbendî de ye. Li vî welatî hemû curên deselatê û sîstemên îdarekirinê hatine taqîkirin lê li gor ew li ser erdê tête dîtin heta niha kî ji wan serkeftî nebûne. Taybetî li vê dawiyê beşdariya xelkî di rêjeke herî kêm de ye di hilbijartinên Iraqê de. Helbete hevsengiya hêzêk her weke xwe dimîne yanî çend hilbijartin bêne kirin çend hin fraksiyon têne pêş pêtiriya dengan bi dest dixin pêtiriya parlamenteran Lê ji ber ku hind alî û hêzên din hene li gor tê gotin, êdî li pişt bêguman perdê îdara vî welatî dikin, hejmûna wan heye. Ev hêzên nû ku bi derencamên hilbijartinan têne pêş, nikarin rolê xwe bigêrin. Te dît çawa Sadr di hilbijartinên derbasbûyî karî piraniyê bi dest bixe lê ji ber ku derfet pê nehate dan gelek sînaryo hatine di ortê de. Êdî vekêşa di parlemanî niha jî dibêje em beşdariya hilbijartinekê nakin ku gendalkar tê de bin ku deng bihêne kirîn. Wîjdana xelkî bête kirîn êdî rast bi vî awayî ye. Birêz Kazim Zubeydî şehrezayê yasayî li Bexdad gel me ye. Birêz El Zubeydî mesaul xeyr. Êdî di çarçoveyê rewşa niha ya Îraqê de bêguman dengê baykota hilbijartinan bilind dibe. Li Îraqê ku niha sîstem parlemanî ye, bi rêya hilbijartinan bêguman îdara vî welatî tête kirin ya îrada gel roj bi rojê kaltir dibe. Her carekê hilbijartin bêne kirin kêmtirîn xelk beşdariyê tê de diket. Tu vê ber tesikbûnê çawa dibînî gelo? Belê, silav ji te re û ji kanala we re û ji temaşevanên we re. Rastî hilbijartin li Iraqê beriya proseya siyasî heta niha feşela xwe, şikestina xwe bi cî aniye û û gelê Iraqê jî biriye cihekî din û desthilat jî niha bi vê yekê jî ew hilbijartin wek we kerem kir jî sal bi sal xul piştî xulê tiştek bi cî naniye tenê ew belgeh jî ku li xula pêşî 80 ji sedî baykot kiribûn û rewta Sedr jî 20 sedî bû. Tevî niha ku yên baykot kirine 80 sedî û rewta Sedr 10 sedî em bi çawa derbasî hilbijartina bin bi bi vê yekê birayê hêja Iraq û bi taybet siyasetmedar Di zanistê siyasî tiştekî nizanin, her wiha destûr jî bin pê dikin. Ew destûra ku wan daniye, destûr û ew benda yekê jî Iraq welateke demokrasî ye, gotina demokrasiyê jî di nava siyasetê de ew jî desthilata piraniyê ye, ew ku 50 zêdî yek e. Ev jî bi hemû desthilatên siyasî li welatan jî ev yek pêk tê. Ev gotin 50 zêdî yek nayê cîbicîkirin. Tiştek yasaya hilbijartinê li cem me tune ku nûneratiya bide encûmena nûneran. Ku pênc heb derdikevin pênc kes bin ev hilbijartine li cem wan ku hikûmetê pêk bîne. Ev mentiqe pênc em du milyon yan jî bo nimûne Nûneratiya 45 milyona dikin ev berovajî yasayê birayê hêja kî dê Belê belê birêz gel bacê datîne li Iraqê li piştî 2005 heta niha pênc hilbijartin hatine encamdan. Di nava van hilbijartinan de gelek cara hevsengiya hêzê tata guhertin li 2010 li bîratê ye. Dema ku Elayî piranî bi dest xistî lê li gor Dadgeha Federalî êdî nebî piranî nekarî hikûmetê ew xwe teşkîl bike. Hind kesayetiyên siyasî hene li Iraqê li 2005 an heta niha her ew in. Kêm ben, zor ben, çi neben her ew in, bandorî her ya wan e, karîgerî her ya wan e. Nava Parlemanê Iraqê ji de tê gotin piraniya siyasî ya mezhebî li dijî pêkhatên din tête bikaranîn li komeke babet û pirsên giring. Kewata gelo eke rewş bi vî awayî bîn û hilbijartinan qîmeta xwe heye? Birayê hêja ez dixwazim ser xalekî ku te te amaje pê kir awa mezhebî ye. Hêvî dikin ku bi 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 navê mezhebî mezhebê Caferî dadperweraneyê ku me hukm bikin. Ez ji ser wesfayê bikim. Ew nuxbeyeke heye berjewendiyê xwe ne berjewendiya xwe digere hatiye ku Iraqê wêran bike. Her wiha. Ew heq da li gel xwe anîne, tiştek li cem wan tune ye, tiştek ji bo pêşerojê, çi arman cem wan tune ji bo avakirina dewletê. Ez dubare dikim, ez dixwazim ku mezhebî be. Xwezî ku mezhebî be dê nehca Elî bin Ebî Talib bi cî anîbana, dê me geştibana wek welatên zilhêz. Ew rêbaza Elî bin Ebî Talib rêbaza dadperwerî be, ew tenê berjewendiyên xwe dixwazin. Bi belge jî ez dubare jî dikim ser hilbijartina ana ez behs ez ji kesên baykot kirine ez diaxivim. Dibe ku ew siyasetmedar her xuleke parleman de ji ber çi me baykot kiriye? Ji tiştekî vala hatiye, ji valatiyê hatiye ku Berê Sedr vekişiyayî ew krîzan derdixînin, ew hatine ku bimînin di desthilatê, hatine ku li ser sîngê gelê Iraqê bimînin. Em dirûşma nebînin ku di rejîma berê dîktatorî bû, niha jî hatine bi awayekî silmî bi aştiyane wergirin. Tune ev tişt. Me dît ew desthilatê xwe girtine û ew ên nêzîkîn wan. Belê birêz Zubeydî em behsa andê dikin serencam Muqteda Sadr zêdetir ser hindê ye. Pêwîst e li Iraqê milîşyat nemînin. Tu zanî bo Lubnanê, bo Sûriyê, bo Yemenê çawa milîşyat bûne derdekê mezin. Bo Iraqê jî bêguman çavdêr dibêjin dibe rewşeke wisa be. Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê niha beyannameyê belav kiriye. Bêguman weke bersivê bi Wezareta Navxwe ya Iraqê ku Wezareta Navxwe ya Iraqê xwe ji hêrişkirin bo ser Herêma Kurdistanê vediziye gel û kef hêrişe encam daye. Yanî bi erkê xwe nerabûye weke hikûmeta federal û weke parêzerên serweriya vî welatî. Kewate heta rolê muesesata jî. Bo nimûne serinc li ser milîşatan heye. Evên ku li Iraqê ze'ze'ê çêdikin. Bo gel û. Belê birayê ez derbarê Wezareta Navxwe û aliyên emnî û Wezareta Navxwe ne desthilat ne destê wan de ye çi ji Iraqê be ev karesateke mezin e. Rola Wezareta Navxwe çi ye ku welat biparêze, aliyên emnî ku welat biparêzin. Em li pêşiya binpêkirinan e, ev binpêkirin jî ne nû ne. Hemî welatên cîhanê û yên derdor dizanin ku grûp hene çek di destê wan de ye li derveyî desthilata dewletê ku dibe jî ser dewletê jî be. Ev em pêwîstiya me bi bi yasayên rasteqîne bên aktîvkirin. Her wiha lêvegera Birêz Sîstanî jî fetwa ya dawî jî got got divê ku gendelî nemîne û çek di destê dewletê de be. Ew Ser bi kê ve ne? Ew serkirdeyekî şîe ye û rêz lê tê girtin, divê ku çek di destê dewletê de be. Ku çek di destê dewletê de be, zimanê yasayê ew dê biryarê bide çi di navbera Herêma Kurdistanê de û di navbera Bexdayê de ku eger qanûn hebe dê dê peywendî baş be. Her wiha ji ber ku qa yasa peywendiyan rêk dixe lê eger zimanê yasayê ev tişt tê de tune be ew peywendî dê hemû carê di navbera herêmê û Bexdayê aloz be her wiha bawerî jî dê nebe. Herêm baweriyê bi navendê nayê. Li birêz Kazim Zobeydî şarezayê yasayî li Bexdad gel me bû gelek spas.